رجال الزوج والزوجة والأبناء والأقارب والجيران وزملاء العمل وغير ذلك، سواء تم اختيار رئيس مشترك أنثى أو ذكر، فيجب أن يكون لديه موقف متماسك ومتناغم في حياته وعلاقاته. Dîroka civaka demokratîk em vir vê dîrokê de dinivîsînin. Ne rojekê tenê ev roja konferansê ye. Ev konferans pêşeroja civaka me demokratîk e. Eynî wext ev konferans pêşeroja jina azad, zilamê azad, jiyanekê azad em bijîn ji bona vê em mesîrê xwe 50 salî, 100 salî û 5 sine em di vê konferansê xwe de belî dikin. Ji bona wê di serî de ev ked û emekê hatî dayîn taybet ê Rêber Apo ji bona wê em layîq derkevin em li vir kom bûn. Di serî de min xwest ez bibînim. Ê din bi kedê şehîda û bi hevalên birîndar bûne di cephên şer de. Bi kedê wan em hiro di vê konferansê de kom bûne, em pirsgirêkê xwe yî siyasî gerek em nîqaş bikin û ji ber pirsgirêkê siyasî demê em nîqaş bikin, em bigihînin encamê siyaseta rast a her tim dijmin û dewletên netewî yani yê dewlên qewmî siyaset ji riya wê derxistine. Eynî wext civak ji siyasetê dûr xistine, em di vê konferansê xwe de carekê din xeta siyasî em serrast dikin. Carekê din jî siyaseta a desthilatdar taybet ê dewlê qewmî em dibin, dewlet netew, siyaseta qirkirinê, îmhakirinê, girtinê, înkarkirinê dimeşînê, em di vê derê carekê din siyasetê ji riya şaş em tînin ser riya rast, siyaset bi xwe a civaka demokratîk e. Çi Faris be, çi Siryan be, çi Aşûrî be, hemû netewên ku li ser dünyayê jiyan dikin, serokatî bû riya azadiyê, bû riya xelasiyê ji bo van hemû jinan. Carek dinê jî em dibêjin em deyndarê Rêber Apo nin, wekî jin me xwe ispat kir, wekî ku perspektîf ji me re şandin me pêk anîn û heta dawî jî em ê şopdarê serokê xwe bin. Rizgarkirina Sûriyê de gotin me rizgarkirina Sûriyê çêkiriye, dema gihîştin Şamê mutemerekî serkeftinê li dar xistin, yani kongreyê serkeftinê li dar xistin. Kongreyê serkeftinê hemû zilam bûn û hemû esker bûn, esil meclisê eskerî bû, meclisê eskerî yê Sûriyê bû, em wisa navbêr bikin, dîmen ew bû. Lê li beramberî wê vê dîmenê niha heval hemû li vir hazir, hemû hevalên hevserok. Em bînin beramberî, yani wê muqabilî wê konferansa ser mu'temerê serkeftinê, em vêna em esil dikarin bêjin ev ya serkeftinê ye. Kîj alî dan, yani em vê muqarenê wextê bikin, esil modela ku Sûriyê bi rê ve bibe, modela ku nûnertiya Sûriyê bike, modela ku temsîla Sûriyê bike, nûnertiya Sûriyê bike, ev model e. Yani ev model, yani sura musaxara wek dibêjin, ji modela ku Sûriyê bi rê ve bibe.